Di berdewamiya kar û çalakiyên xwe de bo serêxistina lîsta Komela Îslamî ya jimare 104 li devera Badînan, şandekê Melbendê Nehê Dihuk û kandîdê Komela Îslamî seredana devera Akrê kir. Bi hev re digel Encûmenê Akrê Komela Îslamî çend seredanek bo nav texên cuda yên xelkê devera Akrê kirin û bernamê lîsta 104 bo wan berçav kir. Evro me ku Encûmenî Dûy Komelî Îslamî pêşwazî kir li Melbendî Noy Dihok. Kandîdê me jimare yek Seydayê Swar. Me serdana gelek xelkê kir û xelkê deverê û pêşwaziyeke zor bi germiyan li me kir û destxweşiya hemû xelkê keyin, xelkê Akrê keyin. Xelkê devera Akrê jî her wek deverên dî piştevaniya xwe bo lîsta Komela Îslamî û kandîdê wê li parêzgeha Dihokê diyar kir. Wan baweriyeke mezin bi berbijêrên Komela Îslamî heye, çunke pêştir nînerên Komela Îslamî di Parlemanê Iraqê de hêmayê dilsozî û destpakiyê bûyne. Wan nînera hêzeka mezintir daye lîsta 104. Hêvîdar im serkeftî bin û îşallah Xwedê li pişta hingo ye. Mademek pişta feqîr û jare ne ya Rabbî dê serkevin û dê nace bin û her çî kandîdekê hebîtin nisbet eke bo feqîr û jare bît ya Rabbî serbikevin. Bes her kesekî bo berîga xwe bît ya Rabbî dil Kurdistanê mînît û naçitî tîş. Serkeftî bin û xêr bin ser çavan. Wila nisbet eger em behsê meselen ameten endam parlemana bikin yanî endam parlemanê di Komela Îslamî yekî ji wan endam parlemana bîne ku li 40 parlemanê Kurdistanê 40 parlemanê Bexda xudan helwêst bîne yek mewqif bîne me bi xwe yanî zor mutabaa heme endam parlemanekî ya kire yanî rastî wekû komel dewrekî baş li heybe 40 parlemana Iraqê 40 parlemana Kurdistanê ewan şayanî hindî meselen xelkek bawerî pê hebî dengê xwe jî bide tê cê bawerê ne. Wekû nerîtek Komela Îslamî berdewam xwe di nav xelkî de dîtiye û haydarî rewşa xelkî ya xirab û xem û azarên wan bûye. Lewma jî nînerên Komela Îslamî bi serbilindî diçine di nav xelkî de. Bangeşek hatine Akrê û çend seredanên me kirin elhemdulillah xelek gelek gelek pêşwazeka can û rêzgirtineka mezin li me dikirin. Ji ber wê mewqifê di komelê Ev ê dibe kesê çi rexne ser nîne elhemdulillah her kesekî ku bêjinê eger teasubek hebîtin ser hindek heb wekî keb û kîne digel komela îslamî hebît eger ne xelk bi am çi rexnê tu sal ser nîne ku bêjinê hingo hûkî hingo ev tiştekî ji bi hindê em jî şemş xelkî nakin çi ku xudanê çi xeletiya nîne elhemdulillah mewqifên me dibe destpakî bûye elhemdulillah paqij bûne piştgiriya xelkî bûye hemî şûlekî înşallah bo xizmetkirina welatê xwe û feqîr û jara ji bi hindê em elhemdulillah înşallah em serberzîn vê Em sîko okey tên û çîn elhemdulillah xelk pêşwazeka gelek gelek yo germ yo diket xwedê xêra hemiyam li sî destxweşiyê li xelkê dikeyn. Çînên cuda yên xelkê devera Akrê xweşhal û geşbîn in bi kandîdên Komela Îslamî û programê wê yê hilbijartinên Parlemanê Iraqê. Lewma jî sozê diden roja dengdanê baweriyê bi lîsta 104 biden. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, devera Akrê.